Federasyona Çiyageriye da neziki sedu deyehav sportmen hatin mulşe livra anke de berfe da jixora malen berfe çekirin o çadırı xo vekirin neziki haftroy el livra anke perverde bivin vrankana mevane mehne me revşa vajuan bepirsin evej mera qalbiken mevane me yekemin ara fırat ak yüze fırat ejmara livranke gelo çitkin ejmara qalke belu khiratun livranke çitkin karj mera qalken Spas dikim. Em hatin vir perwerdeya çiyageriye virin, ez Ahmedê me. Em hatin vir perwerdeya çiyageriye virin, mamoste me ji çend welayet hatin evra. Mamoste me gerek başin perwerdeya giring din me. Li vir me îglo çêkiriye çalışmayê me ne. Di vir da em zivistanê têda dimeşin, têda radkevin. Acîl durum pîkoçê dibe em tev li vir dicivin. Bi hevra em piştgirî din hev û li vir em xevatê xwe dimeşînin. Piştî wî em dixwazin ser mûşenkî xeber din. Mûş gelek xweş e ez ilk defa tên vira. Hevalê me çiyager jî tev li mûşê memnûn mane. Em dixwazin carka dijî federasyon ku tên destûr bide em dixwazin dîsa werin vira. Mûş gelek kêfa me jê rahat. û ez ser çiyageriye dixwazim minkî tiştek bêjim. Hevalê ku dixwazin bin çiyager bira netirsin. Piştî vê perwerdeya girîn ku em dibînin meriv bi rehatî meriv kar here çiya. Çünkü şertê mercê çiya gelek zorin. Şertê xwezayê be, şertê çiya be ew şert gerek girîng in ji wan şertara ku meriv karibe tekoşîn nîşan bide gerek meriv perwerdeyîka çiyageriyê zaf girîng meriv xwe lê xweyî derê. Li ser wî esasî meriv kare çiyageriya xwe berdewam bike bidomîne. O mamostey ku li vira perwerdeya me dane ez dixwazim pir ji wan re spas bikim. Ê ku piştgiriyê dane ê gençlik spor müdürê wî û müdürê şaredariya Mûşê ê belediyê û ê Alparslan Üniversitesi rektorê wî em pir spasê xwe ji pêşkêş dikin. Belê malê ava. Ana jî mêvanek me hey mêvek me nekê jî hê navê Hacer Atlas. Gelo Hacer bi xêr hatin tişku hatit karin naz bikin serî ewilda. خودش ورازی به از جاده بازاری هاتم از خوانده کارم و چیاگرم ام پنج روز اول هات نویداری به حواله خو همون کس مملکتی فرقی هات نواندرا ام نهاوی درینه مدوهی ایگلو چیکر حواله می واری هندروان نامان امیزی ایشفجی ببینن خودی حس که روزا اینه ویداری امتحانه می خلاص بن امی بزورن مش زاف تكيرنده مرفي بدري زاف باشن ام زاف يعني وان شابون خدای حس که پشتی وی پرواده جی ام حزدکم ورنه بدري ببینن ازی منانی حواله خوی گلک سپاس دکم جبوی ماموستایمه جبوی مش Alparslan Üniversitesi rektörlükavi ve merfi بدري zor spas دکم. Belê ana sermayê û berf zêdeyî nacemidin çadir vestê vî hast kar xalkê em 15 roz awal ji tiyayê zîganayê bûn we derê zav zor devaz bû berf zav giran hat piştî wî em hatine vê derê zav rin devaz bû ji bo meriv hîn dibe wextê meriv çê dike eva vê heyatî ku meriv tiştekî devam dike ewa meriv hîn dibe ve nacemidin em wê derê zîganê zav cemî dibûn ama mûşê em necemidin em zav şabûn hakina. Belê spas dikin. Belê mêvanek me nekê jî heye ew ê parê kurt berdewam bike. Belê we naz bikin we jî ku hatin. Navê min Qedrî Sencar. Ez ji Diyarbekirê hatime, ji nava Diyarbekirê. Ez jî havê sportmenê sedû deh heval her dorê Türkiye em hatine li vir civiyanin em ê perwerdariya çiyageriye bibînin ji wana çi em hatine ji wana çi em ê vî perwerdariyê vî eğitimê bibîne îro ez dibêjim ki herkes evê dixwaze her li çiya bigerim li yüksekî tifayê bigerim doğa yürüyüşê bigerim îla muhaqqaq şertekî birawer vî perwerdariyê bibînin ji wana güvena wan jiyana wan sağlıqa wan ve gelek hevalê me bê perwerdarî çûne serê çiya hîna cenazê belki bizim bir herkes var ha, bir ne tertene. Beni berfedacı kanı bibine. Çünkü ben ilo eğitim dişi bederim. Seriçiye yüksek tifayda 4,000, 5,000 mahsur bibinem. Ez kanım ko xalas bikim. Çünkü ben bir perverdariye bir eğitime meddi. Cimara pür fayda bir şey bu. Az afan bakayım diyeceğim. Belê malê ava
Belê bi rastî li Çiyagerê Tirkiye roj bi roj bi perwerdeyê da girîng perwerdeyek girîng divînin divê aliyekê da jî îro mêvanê me bûn em ji wan re jî spas dikin.